Ji kerema xwe heya dawiyê guhdar bikin ji ber ku ez alîkariyê we dixwazim. Ji bo hesrekteke 85 sala dawî bikin. Dema şerê cîhanê duyemîn de li Sovyetê Êrmenistanê herema Axparanê gundê Elegezê dawatiyê Ereb di nava civakê de jê re dibêjin Tawo xwe êzdiye tevlî artêşa Sovyetê diçe şer. Lê birîndar dîl dikeve destê Almanan. Dema şer xelas dibe Alman wî berdidin ditirse venagere Sovyetê tê Tirkiyeyê Erzurumê cîh û war dibe. Wê derê dizewice jin û zar çêdibin. Hal û wextê wî jî baş bûye. Di nava Erzurumê de salê nodî de mixazeke wan, dikaneke wan e cil û berga heye. Berî bimire ji zarê xwe re dibêje ez yalê Ermenistanê. Zewicî bûm. Axbaranê gundê Elegezê qîzeke min hebû meyan xwe bigihînin wê. Navberê re derbas bûye pênce sal, Sovyet belav dibe, yek alî Sovyetê Êrmenistanê tê Erzurmê. Rast hev tê dikeve wê dikanê, dikana zarê dawatî. Dema ew hîn dibin ku ev kesa alî Êrmenistanê Axbaranê hatiye, Jê gundê Elegezê dipirsin, dibêje ez jî ji wir im. Jê Meyanê dipirsin, dibêje xwişka me ye, tu nas dikî gelo? Erê dibêje ez Meyana dawatî nas dikim. Diyariya didin wî, diyariya dişînin ji Meyanê re. Jê re dibêjin em ketine ber bextê te, Meyanê re bêje em benda wê ne, bila bê hesretiya me êdî xelas bibe. Camêr tê diyariya xwe re hildide, xeberê nade Meyanê. Dû re salan şûnda Meyan hin kesan dibîse ku bûyereke bi wî awayî hatiye qewimandin. Kurê xwe dişîne Erzurumê ji bo birê wê bibîne. Lê na, mixabin kurê wê tê Erzurumê xalê xwe nabîne. Bi wê hesretê meyan miribû. Sala par dema ez çûm Moskovayê qîza meyanê Meta Emma ji min xwest ku ez xalê wê bibînim. Ez geriyam min Erzurumê xalê wê nedîtin. Meta Emma çendekî bêrê vêya çû ser dilovaniya xwe. Rehma Xadê lê be, ew hesreta jî wisa ma dilê wan de. Ez ketime ber bextê we, salê nodî li Erzurumê dikana zarê dawetî hebûne, dawetiya Ereb. Hûn ku nas dikin agahiyê bigihînin min, ez xwe bigihînim zarê Meta Emmayê Reşîtê bira. Ser çavê min rabî. Kengê jî bê, çi wextî jî bê mala te virayî dê heye birê min. Mala te hezar Xwedê were ser çavê min ser serê min. Kalkê min şerê hemdinyayê dida da. Temam dayê. Derketiye çi ye? Navê ya çi bûye? Dawatî. Dawatî. Dawatî lê jê re digotin tavo. Temam. Tavoyê kê kurê kê bû? Tavo Ereb. Temam erê. Gule dikin ev ber beriya wî re şikilê dayika min tê de bûye. Çavê diya min derdixe ewê de, sûreta wê de, şikilê wê de. Aa, ew gula. Erê. Erê. Uca lê dike û pê re ji digirî. Divê zanî, divê gule min ket. Dilkê min êşiya lê qet ser min nate kişe. Lê çaxê çavê me ya nê hate dextin ez hema sa girî wê xwe dê.